Nahajî dirêzê de romaneke nû heye, Duşema Rengîn. Ev navê pirtûka nû ya Sîdar Jîr e. Nivîskarê Kurd Sîdar Jîr di salvegera rizgariya Kobanê de romana xwe ya nû ya ku mijara wê li ser şerê Kobanê yê parve kir. Em binerin ka bê Sîdar Jîr ev roman li ser çi honandiyê mijara wê bi çi rengî ye. ایرو 26 بها 40 کوبانی رزگار بود ساعت 3 که 10 دقیقه دیرو که ساعت دیرو کوبانی artık ne xemkine, Kobani artık dil naşavtine. سر بلنده Kobani ser bilinde, bila dünyayı bibine. Gelin Kobani em Kobani Hamid diyarı vandık. Duşema Rengîn navê romana nû ya nivîskar Sîdar Jîr e. Duşema Rengîn berê xwe dide ser şerê Kobanê. Lewma jî tam di roja salvegera rizgarkirina Kobanê de gihîşte ber destê xwendevanan. Sîdar Jîr piştî romana xwe ya Şerm ku di sala 2021 de belav kiribû, romana xwe ya nû di 25 Çileyê di salvegera roja rizgarkirina Kobanê ji çeteyên Daişê de belav kir. Roman ji weşanên zîzê derket. Duşema Rengîn tevnsaziya xwe li ser pira zirav a di navbera Vîn û Evînê de dihûne. Dem dema şerê Kobanê ye û şoreş şervanekî wî şerî ye. Esmera heskiriya şoreş dide ser şopa şoreşa di xeyalê xwe de û şoreşê di dilê xwe de û berê xwe dide wî aliyê sînor. Êdî fîncana qehweyê li ber şoreş û esmerê ye û ew li ber ezmûneke giranin. Lewma jî Duşema Rengîn esas waryanteke modern a destana derwêş û edûlê ye. Lê esmer mîna edûlê çav li rêya derwêş namîne. Şopa şoreş da jû derbasî bin xetê dibe şervan û ew û şoreş mil bi mil şer dikin da ku çarşemên reş veguherînin Duşemên Rengîn. Tevî ku roman qala şerekî di dîroka me ya nêz de û li ber çavên meqewimî dike jî Sîdar Jîr bi aramî û sekaniyeke rewşenbîrî pênûs hildaye, hemû kerb û hestiyariya xwe daniye hêlekê û bi zimanekî henûn, bi sebreke mezin û rîtmeke rewnak metneke têrhêmayî û têredebî pêşkêşî edebiyata Kurdî kiriye.